Belê mîvaneke me amade ye. Fermû kak Siwêr. Kerem kî. Roj baş. Roj baş bi xêr hatî ser çav. Sabah el xêr. Sabah el xêr ana. Kerem kî. Li wê dira li wê dira. Walla ciyê me Walla ciyê mêvana li wê dira ye. Ew ye. Pozisyon jî li gorî wê dira ye. Ez jî bise kevê werim bes ez dûr bêm vê derê. Dûr were êre. Yani betul niye ew çêke. Ez dixwazim ku ez nêvî dirûnê mes. Na ew çêke. Em karin bigerin jî. Hevkarî bike. Em karin bigerin jî. Bira em gorê ne hez. Na na bira. Tişpêne tişpêne ana ana cejna wê jî tişpêne ber ana cî xweş were bê. De vaje bê weş were bê. Spas dikim. Jê te jî ciwantir e. Na cî me xweş ya walla û gelekî xweş jî. Karî xwe tal be jî bî. Ana gelekî gelekî we ciwan şêkirî bijî walla destê we sax. Walla destê hevalê me sax. Serê sibe yanî cilê xwe zor zor canawer kir pîroz taylê kir. Ya ji xwe ev sibahanê me re bi xwe wilo girê bide xwe hazir bike gelekî zor e ha yanî. Zor e. Heta derengî şevê em şiyar bûn. Û me em rabûn vê sibê me acele kir me xwe hazir kir ana yanî normal ana me re dixew de yî. E pêwîst bû şev zû bixewî. Erê. Çima tu zû nexewtî çî tê? Êne heval û dost ez cem dost nabûm bi rastî îşev yanî sohbeta gelekî xweş me derbas kir. E yanî ew şer xweş bû. Ew jî gelekî xweş bû. De înşallah hemû katêk xweş be. Spas. Bi xêr hatine kir dîsan carêkî. Gelek memnûn im. Spas. Kak Zubêr tu wekû hunermendek li lay ême nasrawî bêguman hezekên bizanîn tu li êsta li Ewropa jî Navê çend sal lê jî? Ne gelek ev 5-6 salek çê. 5-6 sal zor niye yanî zor niye tu li xerîbî. Çonî jiyanî to derbas dibe lêre yanî? Wellahî jiyan. Asanî, qursî, xoşî, naxoşî. Çawa ji te re bêjim yanî jiyana Ewropa ji Ewropî her xweş ama ji bo me nizanim belkî kesî din ê jî hene yanî ew wek tu bêjî hez dikin ku vê jiyanê bijîn. Lê nizanim ez bawer im her însanekî hunermend an jî rewşenbîr dixwaze di nav miletê xwe di nav ser xaka xwe bijî. Bêtir nizanim yanî êm ez bi xwe ez ez dibînim ji kesê hunermend re ji min re bi tevayî jî ema kesê hunermend bi taybetî yanî wextê me re di nav jiyana xwe di nav miletê xwe de bêtir me re kare bide bêtir me re kare yanî hunera xwe bêtir. Hunerê xwe pêşkew. A bêtir. Pê dua yanî hunereket li welat baştir etwanî berew pêşve bibe. Bêguman ji ber tu di nav civaka xwe de yî. Ke tu li welat bûyî bilên xwendinî seretayî û amadeyî tu hemûyî tu lê taw kir li kê dawet kir? Yan ne dixwêne? Ez tê negihiştim. Tu çi mektebxane? Dibistan. Ez dibistana. Tu çi dibistanê yanî xwendina te? Dibistan dibistana destpêkê yanî ne ew dewam nekir ji ber mesela muzîkê bi rastî û gelek astengiyê me jî hebûn. Me çend cara bar kir ji cîkê em çûn cîkê. Mesela yanî çawa bêjim dê û bavê me digotin em ji xwe nasnama me jî tune bû. Ji ber vê yekê ji bo yanî heger tu bixwînî tê bibiş yanî talî tê biş. Wilo wilo difikirî yanî ê me zû dev ji xwendinê berda lê wekî din e yanî me xwendin taybet yanî tim wek divê yanî meselê kitêb û awa ez gelek yani ser va mesela yanî wek divê mejiyê me hinekî vebû divê di vê hêlê de yanî me. Xwişk û birayê te heye? Elhamdulillah hani belê çend e? Pirsê te. Çawa nizanim. Belê çawa nizanim ez. Maqul me re nizanim. Belê birayê min ez yanî ana ê got li jiyanê du birê min hene. Bêguman zarokê wan jî hene û elhamdulillah yanî malbata me firey xwişkê min jî sê xwişkê min hene li jiyanê dijîn ez jî. Xwe bên hene. Ez bi nexweş bû ew pirsiyara bikim yan bila te wisa bû. Kîjan? Ev pirsiya min got çend xwişk û bira min. Na yani ez ji xwe me ti hazirî nekiriye, me ti amadekarî nekirî ji bona vê rûniştina me pirs li gor kêfa xwe tê pirsê bikin. E tabii. Erê îca pirsê tên carna bila ji me re xerîb tên. Yani çend xwişk û birayê te carekê min jî min tê pirsîn di programa de. Bêguman ew programê êsta ştekî zor taze ye yan nû ye û hamereng e yanî. Belkî bo hemû programekî tir kes çûyî mûsîqa bo te legel to bo amadekirinekî tirî hebo bes ama rewa niye. Yanî ême ji wê hez dikin ke bernameke bernameyekî hamereng û taze ye. Xweş e. Ez jî min jî hez dikir ku careke ez bibim. Beşdarî programekî wilo bibim tenê bes axaftin bim mere tenê ji xwe re biaxivim hinekî ser ser jiyana xwe. Wek hunermendek to nasî nezanim dengî te zor xweş e û stranê to jî zor xweş e bi taybetî stranê Sebah el Xêr û ez dixwazim emro te tozekî ji bo min bile ger tu rêzî ji vê bê pîlê. Sebah el Xêr. Xweş e berî her tiştî em ê bêjin. Tênegeştî ba têgeştî. Belê belê na na sê gihişt bes tu jî kî zimanê xwe nêzîkî me bike yanî em bi zorê kurmancî xwe jî fam bikin. Baş ez ê sormancî biaxivim. Sormancî te hevdî bike. Çê dibe. Berî her tiştî ez dixwazim ez jî silavekê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ez jî silavek ez dibêjim roj baş Kurdistan roj baş ji bo her kesekî ku ana li me temaşe dikin. Û em ew serhildana Geverê û her wiha ya Şemzînan em wan jî pîroz dikin. Em bi dil û canê xwe jî bi wan re ne. Bi rastî em pê dêşin jî bibên. Lê bê guman kesê ku doza welatekî bike helbet wê astengiya jî bikişîne. Miletê me êdî bûyî wek çawa tu nikare ro yanî ronahiya rojê bisekinî milet jî êdî wilo bû yanî dijmin êdî nema karin wê ronahiyê bisekinî. Silavek taybet jî bona her însanekî ku îro li me temaşe dikin hêvîdar im ku em demek xweş digel hevdû derbas bikin û sebahul xêrî xana min ez ê Parçeyekî jê bibêjim. Bi parçeyek hûn bilevî. Bê mikrofon wilo em karin wilo bêjin. Mikrofon jî heye tu karî wisa jî bêjî. Em karin vê Wisa wisa baş. Em karin wilo Wisa baş. Em wilo bêjin xweş Tamam. Ne muzîk ne tiştek. Pêwîst nake dengê xweş e pêwîst bi muzîka nake. Sebahul xeyrî xana min. Şehî şîrîn zavanê min Tu wê hûrewanê min Bibit qurba te canê min Tealallah çi de te tu Çi wî şîrîn sîfatî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu. Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava Bibînim bejn û balayê ax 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 Deng xweş, deng nerizê zor xweş bû. Xweş bû niye? Xweş e. Dem beyanî û sebahê Ev stran bi taybetî pir xweş e. Ev stran zor. Sibeha zû jî bêtir ne sibê zû ku mere dibêjî xweş e. Erê. Sebahul xeyrî xana min. Fikre gelê ku me temaşe dikin ew bêjin çi xweş e yanî bi sebahê xeyr dest bi bernama xwe kirine. Zor xweş e. Belê. Em tozek li ser jiyana te Ewropa hinek rawestin. Yanî rojanê em bêjin kar û barên te çawa derbas dibe? Çi dikî ji bilî hunerê? Ji bilî hunerê wek her însanekî ku li vê de dijî yanî em jî bêguman zarokê me hene. Çend in? Ya lê nepirs be. Yan sê yan çar in. Gelek in. Texmîn Em bêjin wê demê. Zanib Xwedê carekî di programa Gelek in. Programa Gulîstan Perwer jî dîsa ez mêvanê bûm got çend zarok in hevalê ez bêrim got lê nepirs. Kemiya gelekî kemiya got çima nem got ez nabêjim. Pir in ya gelek in. Ê yanze nî? Maşallah. Yanze ne? Na na negeştiya ya zehîna. Taxme gotê te wisa got yanze. Her na na nebû ya zehîna. Jiyan li Ewropa wek çawa bêjim yanî jiyanek ser me nehe. Em wilo hinekî li welat dizanin fewdelî bûn û yanî zarokên me cada mezin dibûn em wan nethesîn çilo mezin dibin. Ana li vê derê her zarokek mecbûr tu lê miqate bî. Ez jî wek her bavekî yanî zarokê xwe li mektebê wan li evê wan ku çû çû kê de kontaka wan bi kê re bi kê didin kê disîn dersê xwe çawa kirin evê xwe çawa kirin yanî divê em Her tiştî em yanî tim di bin kontrola me de be. Ji ber wek me got yanî ne welatê me yê û kultura me kulturek din ê yanî adetê me teqalîdê me ew ê me ê ji ber vê yekê yanî ji bo me hinekî em astengiya vê meseleyê em dikişînin yanî. Ji ber em yanî ew jiyana zarokê me ji me tê xwestin. Em karibin wan fêrî kultura wan bikin, fêrî em wan wan bi welatê wan naskirin bidin. Em yanî em bêjin hûn vî welatê hane jî lê ev welat ne ê me ye. Em rojek ji roja vedigerin ser erda xwe. Îcar gerek em wê meselê têxin serê wan yanî hinekî ew jî ew jî barek. Belê te got wek her bavekî. Ji ber wê jî tu wek bav. Di nav malê de danûstandina te bi zarokê te re çawa ye? Wek rêheval, wek heval yan jî em bêjin wek bav yanî çawa ye uslûb hîtabê te? Danûstandina min bi zarokê min re yanî em heval in. Yanî çawa bêjim yanî kesê ku min bibînin carna ez û zarokê xwe di malê de em heneka dikin em ew yanî kes bawer nake yanî ev Zibêr Salih ê ku distirê ê wilo wana wilo van zaroka bi vî rengî hanê yanî helbet zarokê me rin yanî dema ez ana li vê derê me ez resmî me ez ser televîzyonê me ez an jî di konserekê di şevekê di ewekê de ew tiştek e lê jiyana mala me re bi zarokê me re helbet gerek me re wek bavekî zarokê me re bêguman me re heval jî be. Yanî zarokên min pir ji min hez dikin. Ji ber ku ez pir ji wan hez dikim. Ez berî demekê ez çûm Bakurê Kurdistanê, ez çûm wilo serdanekê wilo bajarê wê de geriyam. Ez çûm Amedê, ez çûm Cizîrê, ez çûm Qiziltepe, ez çûm Mêrdînê, Edena, Mêrsîn. Wêranşar ez tevî ez ez baş geriyam. Çûm ser tirba Seydayê Cizîrî, ez çûm ser tirba Mem û Zîn. Yanî gelekî xweş bû. Îca dor 20 rojekê ez mam wê derê. Zarokê min yanî ti car ez wilo dûrî wan neketime. Yanî ev zemanê wilo 20 roj ez wilo dûrî wan ketim yanî kêm. Ez hatim yanî pir bêriya min kiribûn. Yanî ji ber em wek hevalan hevdê em gelek hene wesên bavê wan belkî bi meha jî bi sala jî dûrî wan pê nehesin ji ber ew zarokê xwe yanî li vê Ewropa bi taybetî ez gelek yanî wek vê gelek kes hene cana tu bêjî bi heftiya jî zarokê xwe nabînin. Zarokê wan sibê rabin derin mektebê wextê derin bavê xwe nabînin wextê ku vedigerin jî dîsa bavê wan wê di oda xwe keve dîsa hevdu nabînin ew dersê xwe ew dikin. Kontakan ve dûr tê ji bo ew ew atîfe ji tune ew tu bêjî yanî Ême ew qisane berdewam bîn li serî bîna.